Van rojan em ê giringiyê bidin mijareke din jî, ew jî serkeftina ciwanên me ye li welatên Ewropa di bakalorya de yekemîn derdikevin. Me xwe gihande yekemînên Ewropa, em ê behsa wan hemûyan bikin. Îro behsa Robîn Adil Yûsif dikin. Ew ji Qamişlo ye, sala 2016 çûye Almanya, fêrî Almanî bûye. Bavê wê mudîrê dibistanê bûye li Qamişlo. Diya wî jî, diya wê jî mamoste bûye. Ji refa heştan ve Robîn li Almanya yekemîn derdikeve. Di bakalorya de yek point yek aniye, yanî bêhtirî 97% armanca wê jî ew e ku beşê pijîşkiyê bixwîne. Ev Almanya bû, li Danîmarka jî ciwanekî din yê serkeftî heye, navê wî Abdurrahman Remezan e, ew jî ji Qamişlo ye, li Danîmarka zanîngeh bi pileyeke gelekî bilind temam kiriye. Abdurrahman li Zanîngeha Danîmarka ya Teknîkî beşê Matematîk û Endezyariya Komputer xelas kiriye. Li Danîmarka projeya derçûnê ya xwendevanan tê de gelekî girîng e bêguman. Abdurrahman di projeya xwe de 100% aniye. Ew niha di kompanyayeke keştiyên deryayê de endezyarê komputerê ye. Her du xwendevanên serkeftî yek ji Almanya yek jî ji Danîmarka her du jî niha mîvanên min in. Her du jî bi xêr hatin. Robîn Adil Yusuf ji Leverkusen û Abdurrahman Remezan ji Kopenhagen li gel min in. Ji Robîn pirs bikim. Berê her tiştî li we her diyan pîroz be, li malbatên we pîroz be. Kêfa min gelekî tê dema ku ez we tînim ser ekranên Rûdawê dixwazim pirseke hinekî klasîk bikim. Meselen ji Robîn pirs bikim. Robîn te çawa dikaribû yek point yek bînî? Li Almanya Alman kêm Alman hene yek point yek tînin. Ewel jî dem baş mamoste Dilbixwîn gelek spas ser vê îstîdafê îro ji qenata Rûdaw re û ji te re ez gelek kêfxweş im îro bo re ma. Çawa ez bûme yekemîn ez 2016 wekî te got hatim Elmanya. Min sê enwaê medresê xeyandin li Elmanya لأنه Elmanya sê enwaê medresê hene heseb mustewa talib. Heye medresa Hauptschule ev ya mustewa gelek nebaş e. Heye Realschule ya mutewesitîn û heye Gymnasium ya herî baş. Ewel ket hatim Almanya ji min weke testek çêkirin, testek besît bû navê min ez çawa me wilo. Ê wextê ku yek nehatî Almanya teban lugata yekî ne ev qas baş e. Ê testa min ne ev qas baş bû bi rastî ez çûm Hauptschule medresa ne gelek baş bû. Ê ev wek îtîbara şok bû ji min re لأنه ez ji Sûrî ve hetmîz ewel bûm fe miqerriran ez gelek bixwînim ku ez herim medresa herî baş e û fe'len jî piştî şeş meha estazê min ji min gotin mustewa te ne avê medresî em te derxîn mustewa a baştir e. Îca ez çûm Realschule wê derê jî min şeş meh ma yanî nîv fesil dîrasî û dûr ez hatim medresa gimnazyum. Medresa gimnazyum ez sifê şeşa bil wê derê me û her sal ez ewel derketim ser sifa xwe لأنه برأيا من إنه هر إنسان حلمك وي هيا بس وقت جو تبلش تشغله سر بي حلمي أف حلمي هاد بي هدف وحياتها يكي معناه نينا بي هكا هدف جميع كينين بي فمش قد تفكر إنه از معدلي مقالك بلند بي وأز بخوين تشتي جو دلي مدى هيا وش بقول مقالك خونش بو اسبيتشتيها اسكاربم بكهميتا. زێدە te bi xwendinê re dema xwe derbas dikir Robîn? Bi rastî a. Yani heke lugha min bana, heke mesela weke Sûrî min Erebî xwendibana, min ê ne ev qas weqet serê ser xwendibana. Bes لأنه lugha nû bû û hemû mewatê ku me dixwend jî yani eda eno dibêt mewat mewat de bixwînê dibêt hêt Almanî jî pê re bixwînê. Teqrîben yani hero teqrîba du saeta heta sê saeta min dixwend û ji xwe wextê îmtîhanata hê bêhtir. Belê. Diçim cem Abdurrahman ji Kopenhagenê li gel min e. Abdurrahman jî di projeya xwe ya derçûnê de 100% aniye. Niha muhendisê komputerê ye li wê derê. Abdurrahman te tecrüba te çawa bû li Danimarka? Mesela Robîn behsa Almanî kir dizanim ji ber ku ez li Almanya mame zimanê Almanî zimanekî gelekî zehmet e nizanim Danimarkî çawa ye. Te çawa dikaribû yekem derkevî, serkeftî bî? Êvar baş, gelek spas ji bo ku zîro bû mêvanê we. Xwedê ez sala 2015 hatime Denmark û me dest xwendinê kir, dest bi cama kir. Çilo sedî sedî anî Xwedê her ro min dixwend. Teqrîben wextê em gişî çû ser xwendinê. Û ziman jî hinkî zehmet bû leno nevest mero mewada dixwîne bes mero ziman jî dixwîne fe hinkî zehmettir dibû. Yanî Abdurrahman tiştekî din meselen ferqa sîstema xwendinê di navbera Sûriyê û Danîmarka de ferqeke mezin e? Gelek mezin e. Erê. Ferq çi ye meselen? Ferqa herî mezin çi ye? Yanî ferqa herî balkêş, herî ku bêhtir ji bo te cuda bû. Ya li Sûrî hinkî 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 talîm nazarî bû. Bênima li vir li Danimark hinkî tetbîqî bû gelek. Îhtîmal dikin ser eno çilo xwendina xwe kare bitebiqîne. Ya. Niha di gemê de kar dikî yan di şîrketa gemiyan de kar dikî? Erê, erê ez kar dikim. Te te bi xwe derdikevî nava behrê? Na, na. Aha. Na ez li Kopenhag ez li Kopenhagem dişixulim. Ez ser sîstema software a şirket dişixulim. Aa, şirketeke baxîran e. Ya, erê, erê. Te kar dît yanî ji xwe re Abdurrahman? Te kar dît, te kar misoger kir, te emîn kir yanî. Zehmet e meselen yek kar bibîne li wê derê. Meselen wekî weke te ku yekem derketiye 100% aniye jê re zehmet e kar bibîne yan rehet e? Gelek rehet e. Min kar dît û hîn min dixwend me anî şirketê û karek dabûn min û ji min gotin piştî dixericî dikare li cima bişxwe. Tiştekî xweş e. Baş e. Robîn tu niha li Leverkusen dimînî tê çi bixwînî? Erê ez Leverkusen im wilo medîneke biçûçik e bi xwe bes nêzîkî gelek mudunê mezin e nêzîkî Köln e Düsseldorf wilo. Ez dixwazim bixwînim ez dixwazim tib bixwînim yanî ev hedefan bû ku de ji bo wilo min gelek xwe te'eban jî ya inşallah ez karibim. Tu tib tê îxtîsas bikî yan tê am bixwînî giştî? Tib esnan heye tib beşerî heye ez dixwazim tib beşerî ez bikevim tê de. Tib beşerî tewila teqrîben şeş sala û piştî şeş sala tê belişê îxtisasa xwe çêkê. Îxtisas jî hesab çi îxtisasa sê sala heta çar sal tewile li vê derê. Teban piştî îxtisas jî xilas kê hê dikarê tiştine bilindtir jî çêkê ew jî wexet tewile. Tu zanî çi çi ji bo min cihê meraqê ye meraq dikim ji bo we her diyan jî dixwazim pirs bikim. Meselen kesên ku yekem derdikevin tê bîra min me Kobanê me Me dixwend li Heleb dixwend li Kobanê dixwend. Kesên ku bêhtir dixwestin yekem derkevin. Eleqatên wan, pêwendiyên wan yên civakî gelekî lawaz bû. Mesela hevalên wan kêm bûn, bêhtir nediçûn, nedihatin, dan û standinan wan kêm bûn. Xwe dixistine odeyê tenê dixwendin û hevalên wan kêm bûn. Nizanim li Almanya jî, li Danîmarka jî Robîn ji te bipirsim pêşê. Ev tişta vî awahî ye? Bi rastî yanî hemû hemû zemanê te bi xwendinê re derbas dibe û hevalên te kêm dibin? Li Sûrî ferq hebû. Li Sûrî meselen bekalorya sefê 12 bû. Çend îmtîhan hebûn û berî wê tulab bi salekî gelek xwe hedirandin serê. Li vê derê li Almanya bekalorya di sala tewile. Sefê 11 dihesibin elematê wê, sefê 12 dihesibin elematê wê. Piştî va her du sala careke dî çar îmtîhan hene. Ew çar îmtîhan jî elematê we gelek gelek bilind in yanî û gelek muhim in ji bo elemata ya talî. Fele eno du sal in bêhtir wextê cem te heye herê derkevê. Yani wextê îmtîhanate fehlen yek teqrîben ez malê dimam ez gelek dernediketime derva bes ino elaqat nînin na yani daîmen elaqat hene bes ev fetra îmtîhanê talî daîmen yek dihawilin elaqata kêm kir ji bo bêhtir wextê xwendinê hebe. Ji bo te jî wiha ye Abdurrahman? Bele, bele, bele. Bes bes wek te got heger heger mero gelek wext diqedîne dixwendin fejbarê elaqatê mero hinkî kêm dibin. Leno mero gelek wextê xwe dixwendinê diqedîne. Nesîheta we çi ye meselen ji bo kesek li wir ji yekemînan be Abdurrahman? Divê çi bike? Xwedê divê bixwîn. Bixwîne? Ya ya divê wextê xwe gişî bi xwendinê biqedîne û û wek hedefek deyne ber xwe û heger hedef danî ber xwe kar bike. Leno li vir gelek gelek mecal hene fe ro kar bike. Xelkê me girîngiyê li wir didin xwendinê, koçberên me yên ku vê dawî çûne Danîmarka. Hinek hene. Hene, hene, hene. Erê, cama me hene. Ji ber bêhtir kêm caran behsa Danîmarka tê kirin. Dema ku mesele dibe mesela Ewropa her kes behsa Almanya dike ji ber ku hejmara zêde ya xelkê me li li Almanya ne. Robîn wiha ye meselen gelek kes vê gêncên me, ciwanên me çi keç çi xort îhtîmameke mezin girîngî didin xwendinê. Gelek hene cih de çin Ausbildung çê dikin em bêjer dibin Almanya yanî medrese vê derê teqrîben heta sefê 12 ne medrese hene heta sefê 13 ne. Hinek hene sefê daha dibêjin luga saba û ez zanim yanî dike ev alematê bilind nayênim ez ê çim ji xwe Ausbildung çêkim yanî ev ne hemû mecal şekil dikerî noqtê dixwaze Ausbildung çêkê bes ez gelek tilaba zanim ku fehlen ehdafên mezin ji xwe çêkirine gotine ne em ê heta talîmê çêkin heta sefê 12 û 13 û ne bes em dixwazin alematê bilind jî bênin. û ev gelek kêfa min têne inu yanî kurmanc ji me wilo ev qa hedefê mezin in cem wa hene. Gelekî baş e. Bi rastî meselen bi wê rojê min got min got yanî min bang kir min got keç û xortên me yên ku li Ewropa dimînin hûn yekem derkevin ji me jî tê xwestin ku em we wiha bikin li mîvanên Rûdawê milyonan kes li we temaşe bikin û bi rastî hûn hûn nimûne ne ez rast bêjim hûn nimûne ne nimûneyên Ciwanên serkeftî ne û derketina we di televîzyonê de serkeftina we jî bêhtir yên din teşcî dike ku girîngiyê bidin xwendinê yanî ne tenê Ausbildung mehne çê bikin di salan de xwe xelas bikin û herin kar bikin hewl bidin zanîngehê camieyê unîversîtê xelas bikin û xwendinên bilind bikin Kêfa min gelekî hat hûn mîvanên min bûn û em ê hîn behsa hinek din kesên din yên serkeftî jî bikin ku li Almanya û li welatên din bûne yekemîn. Zor zor spas mala we ava ku hûn bûne mîvan her hebin. Belê Robîn Adil Yusuf xwendevana serkeftî ji Leverkusen Almanya û Abdurrahman Remezan xwendevanê serkeftî ji Kopenhagena Danîmarka mîvanên min bûn. Mala we ava. Zor zor spas.